Mirov ji hedîsê vê hedîsê çi fêm dike? Demek ki însan bi cehla xwe ne mazûr e. Wextê qusûra yê hebe. Wextê ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hadira camiya Pêxember de ehlê sufetê 400 heb alim hene, sahabiyê dî hene û xwe ne elmandiye, Çiqa bi îxlas jî bike wî îbadetî lakin ew îbadet jî re ne meqbûl e. Fudaylê Kure Îyad razîbûna Xweda lê bêjê dibê çi emelê ku heye di Îslamê de ku tê kirin îlla du şertê wî hene. Şertek jê gerek îxlas di we de hebe ji bo wê Xwedê bê kirin û şertê du jî gerek weke Resûlullah bê sallallahu aleyhi ve sellem. Yani limêjek te limêj kir bi îxlas te kiriye îxlas tenê ne bes e. Gerek îlleh ew limêja ku tu kê weke ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Tu çûyî hecê gereka heca te weke ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Tu cîhadê dikê gereka weke ya pêxember bê. Yani pêxember di her tiştê xwe de pêxember ji me re örnek e gerek em pê îqtîdayê bikin. Ji bo wî qasî nexwe bi niyeta bi niyetekî salih tenê efendim xalis ez dikim ji bo Xwedê ev kurmancê me carna pîrek ji pîreka re dibêjin veya hinek awam ji awamê dibêjin li vê darê min kopalê min û rehmet dê bavê min û niyet darî ji bo Xwedê nizam çi ev hemî kelevaşî ne. Mêj gereke îllah weke ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yoksa peygamber ew sahabiyê xwe sê cara û zîvrandiye ger ji me hemiya re ders e. Û yek jî ji hemê umûrê dîn ku ser Müslümanî gereke bielmê û ji xelqê jî bielmêne weke peygamber tê de û sahabî alimandiye li mêj e. Gereke em tev xweşik li mêja xwe ruknê li mêjê, şertê li mêjê, sunnetê li mêjê, wacibatê li mêjê, tiştê ku li mêjê betal dikin, sunnetê li mêjê muekked yê xeyrî muekked em hemiya gereke tiştê di nava li mêjê de ji fatîhayê, ji ettehiyatê, ji we ezkarê dî em hemiya xweşik bielmin. Wacibê me tewa ev e em xelqê jî bielmênin. Em xelqê jî bielmênin. Weke ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li wî sehabî û me teva elmandiye esil. Xwedê ji wî sehabî razî bê. Wî bûye sebeb erê ku me teva nimêja xwe fêm kiriye. Em ê nimêjekî çawa bikin? Nimêjekî meqbûl bi çi awayî tê kirin? Li sehabî bûye sebeb ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li me teva nimêjekî bi îtmînan daye fêmkirin. Nexwe kî tewîzê ji nimêja xwe bide jê nayê qebûlkirin. Heta tiştekî xerîb e, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Fatîha heft ayete bi heft nefesa xwendiye ama özellikle teravîha de erê alimê me heta tevê camiya hinek mistesna Fatîhayê hinek jî nefesekî dixwînin. Ancak xwedê mirov Fatihayê mêjê gerçekten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bi heft nefesa xwendiye li ser her ayetî sekiniye. Hatta sekina ser her ayetî Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem wê hedîsa qudsî ku bi qasemtu salata beynî ve beyna abdî nisfeynî ve li abdî ma sa min nimêj yanî Min Fatiha wê heta ji Fatihayê re gotiye nimêj. Min xistiye du qisim navbêna xwe ebdê xwe de ebdê min çi bixwaze ji min ez ê bibêje. Heta hedîsa qudsî dibê Feyza qala el-abdu elhamdulillahi rabbil alemîn wextê ebd bê elhamdulillahi rabbil alemîn yanî ayeta ewwel dixwîne ji Fatihayê Qal Allahu Teala Xwedê dibêje Hemîdenî ebdî Ebdê min wesfê min qenciyê kir. Ji melaîketê mirov re dibêje ji mirov re dibêje bi ebdê min hemdê bikir. Demek kî wextê em bi Elhamdulillahî Rabbil Alemîn em ê bisekinin ji bo ku Rabbê Îzzetê jî yê li wê dê tiştekî ji melaîketê me re bêje û yê ji me re bêje em ê bisekinin. Îşte. Wextê ku وإذا قال العبد الرحمن الرحيم يقول الله أثنى علي عبدي. وقتی عبد الرحمن الرحيم رب عزت بجارك بي عبد من وصفه من دا. دیسان مرۆڤ سەکنە خودێ تشتێکی دبێژ. وقتی عبد وإذا قال عبد مالك يوم الدين بآية تخويني رب عزت بمجدني عبدي عبد من gerçekten şeref da min, qîmet da min. Wextê ebd bi İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'în Rabbê Izzetê dîsa dibêje bi hâzâ beynî ve beyne ebdî. Ev ayet nabêna min û ebdê min de qismê ewil aîdê min e, qismê paşî aîdê ebd e. İyyâke na'budu em sadece sadece ji te re îbadet dikin ve iyyâke nesta'în sadece yardimê ji te dikin. Ev qismê ewwel e. Aîdê min e bölma pêşî yê dî Rabbê Izzetê dî ser dibe hada li ebdî ve li ebdî ma sel. Dibe ebdê min ve îzâ qâle ebdu iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'în qâle hâzâ beynî ve beyne ebdî ve li ebdî ma se'el. Ebdê min çi bixwazê ez ê bidimê de. Êdî ebd çi dixwazê? Dibe ihdina s-sirâtel mustaqîm. Ya Rabbî tu me ser riya rast bibê. Sirâtel lezîne en'amte aleyhim ser riya wayê ku te ni'met li wan kiriye, ser riya pêxember û sidîq û şehîd û saliha, Geyril mexdûbî aleyhim weleddallîn erê ku xezeb li wan bûye weke Yehûdiya, weke va alimê ku bi ilmê xwe emel nakin, ji Xwedê netirsin, bi ilmê xwe dinya xwe dixwin. Weleddallîn me pey riya vayê ku sadiq in, cahil in me pey riya wane şê amîn piştre jî mirov dibê amîn ya Rabbî ev dua me ku me ji te kir qebûl bikî. Dibê Rabbê Izzetê şuûrê bidê me û Teala me ji rêşka Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nederxê û Rabbê Izzetê nimêjekî ku weke ku ew dibêje Dibêje Utlu ma uhiya ileyke minel kitabi ve aqimis salate. Ya Muhammed ew kî tiştê ji kitabê nazilî ser te bûye yanî Qur'anê bixwîne. Tîlaweta Qur'anê ew e ku mirov bixwîne û tiştê navayê de jî mirov pê bawer bibe pê emel bike. Yanî Qur'anê bixwîne, fahm bike û pê emel bike. Ve aqimis salate. Û nimêja xwe jî doğru durust bike. Îqamet ew e ku xwarîtî tê de ne ya nimêjekî bê xwarîtî bike. Inne salate tenha anil fahşa. Ew nimêja ku xwarîtî tê de tune be. Ew nimêja ku erkanê wê, xuşû'a wê, şurûtê wê cî bin, Xweda Teala bi tenha anil fahşai wel munkar. Men'a xwediyê xwe ji tiştê fahiş dike. Û ji tiştê munker dike. Wele zikrullahi ekber. Eyleten ew zikrê ku di nava limêjê de tê kirin hem bi def tê kirin, hem bi qelb tê kirin û hem jî bi a'daa tê kirin. Ev ji xwe ji her tiştî meztir e. Ji bo wî qasî em limêjekî ku men'a me ji tiştê fahiş bike, ji tiştê munker bike em limêjekî wisa bikin. Wisa wextê em dibêjekî weke wiya wiyê sahabiya me bi îyî niyet tenê em bikin Rabbê Izzetê ji me qebûl nake, pêxember ji me qebûl nake û li mêja me jî cara paşiyê nifura li me bike. Divê gava li mêjekî ku ne li gorî pêxember hatibê kirin tê kirin diçê ser serê însan ancak İleyhi yes'adul kelimu tayyib vel amelu salih yerfa'u. Divê amelê teyîb, amelê salih diçe huzûra Rabbê Alemîn. Gava amel ne salih be, ew kelîme ne teyîb bin, naçine huzûra Rabbê Alemîn. Hingî limêj ku naçe bilindî, naçe ber huzûra Rabbê Alemîn, nifira li xwediyê xwe dike. Divê Xwedê bela xwe bidê te. Xwedê Teala te şepirze bike, çawa te ez şepirze kirim. Divê em limêj bikin, lê belê limêjeke ku nifira li me neke.